Belê temaşevanên hêja em dengê Botan kar û xebatê xwe li gundê Şêvrazan, eşîra qeşîra em didomînîn. Birayê me jî çendî pirs em ê ji hewe re jî bikî. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Elî, soyadê min Ölmez e, ez kurê Hecî Xalid im, gundê Şêvrazanê. Em li va gunda yaşamiş dibin, ser hudûdê. Jiyana hewe ser vê gundê çawa ne, hûn çawa jiyan? Jiyana me ser vê gundê şivanetî heye, ser zozana, ser giyayê pancarê. Havîna em çin zozana, yaşama xwe li wir yaşamiş dikin, em li wir dewam dikin. Zozana min tine vê derê, çi îşekî ber me kevî em şola xwe dikin. Yanî axa vêrê, zozanê vêrê, îşê vêrê em gelek pê keyfxweş in. Em gelek keyfxweşiya we jî spasiya we dikin hanê gundê me Şûrezanê. Em gelek keyfxweş in. Zozanên hewe tu ji navê ji min re bije ez gelek keyfxweş im. Zozanê me bê zozanê dike Henispiyê, pişteka Henispiyê dûrê bir Meydanbelekê. Yanî em gelek Jiyaneke xweş li zozanê xwe û çiyayê xwe re diborînin. Hûn dema çi zozan e hûn çi geya tînî mesela yên xwarinê tu bi gorî ji me re bêjî? Em serê Eylûlê em çin rêvasa tînin, em bîkê tînin, em çine zozanê Kanispî, em bêzayê tînin, çi giya hebît em tînin stirk bîtin yanî zozanê me wisa xweş in yanî. Rast e. Erê wala. Bes çû meha gulanê mo bi çi dizanin hû berf e sir û seqem e. Dê zivistanê di gundî gelek xweş in. Dema zivistanê gundî tên em gund hemî em çin darê xwe bînin yê paz heyî çi çîliyê xwe înît ka xwe bînîtin alifê xwe bînîtin yanî zivistanê gelek xweş e yaşama gundî pir xweştir e ji bajêr re. Alifê vê de hûn çi dipazî çi koyê hûn didî o çi yan? Ka şîn ya spî ye ya nîskan e. Em qarişmî şitkena re sira me dene pozê yanî zozanê me jî çiyayê me gelek xweş in çi zivistana zehmet vê derê nîne ne wekî berê yanî vê gavê gelek xweş e. Heliza we jî xwe zehf e. Heliza me zehf e, çiliyê me zehf e, darê me zehf in, kayê me zehf e yanî. Yanî em dikarî bîjî gundê Şêvrazan deşt e jî zozan e jî. Lê gundê Şêvrazanê deşt e û zozan e û gelekî xweş e yanî. Erê wellahî. Em spasiya te dikî, tu gelê sax bî. Ana we spasiya we dikim, ser serê min hatin, ser çavê min hatin, gelek memnûn. Belê temaşevan hêja hêja em gund çendî gotinên gel em ê bistînin. Bira navê te bi xêr? Cuneyt e. Birayê Cuneyt te hêstirê bûs te hevsor kiriye vê çilê kanûnê hemî berf e, qer û seg e, sir û seqem tê kî bo biçî holî? Xwedê ez ê ram hêsa xwe bime beri min ev dewara em hende. Vê nêv dewara ber. Ev Ev jî no sekini min te zîde koca de ye wala hor biye. Ev xwedê eynî Wala qefa gel min jî bide yekê li te jî bide. Hemû temaşevanê hêja. Rûjî spî em şev sofî bibî elhemdulillah ev hêstir ne min bêşînî ne te bêşînî. Ne ne ez na xwedê me nayêşînî. No ez ezmanê kero zane lê ez yê hêstiro nizanim. Yê hêstiro ma ku te lê gire qêrê xelas sekinî tu. Kalî bide qêrê. Reşemê bi gavê. Gundiyê Robin tu dibêjî. Ne ji xwe min dibe Robin saet 10 hê gundê Şêvrazê hîç kes ji xew re nebiye. Na ne xwedê emîn ez zîga rabim saet şeşê rabim. Ne kes naxwe va kulane me got bêje tu li hêstirê bi dengê xwe lê bikî belkî hema xêra te gundî Robin. Ne xwedê. Vê gavê jî tu ev çawa bêjim Tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî? Xwedê me dikanek ay. Belê. Û me wisa betaliye. Îşê dikanê. Ev xwedê. Îşê dikanê ne betaliye. Em hemî em deyndorê te ne niho gundî hemî. Cihêlê te dibînî ev hemî betal etal. Me me ev xwedê. Ê bila hespê bûz bibe biçin kot û bila biçin daro bila biçin gûniya bînin bila biçin nikarin biçin. No vê gavê nikare vê gavê zivistan e berf e. Rê dişilin ber wekî wê Kê red bine eynî wisa. De bila tu sax bî spasiya te dike tu bibînî xêr û xweşî de hemû hêstirê xwe ba here hî pehîn li me ne. Ne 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 wekî de gelek miskîn e. Piçekê ya ya hêr bû ev ji me şol nekiriye ber wekî piçekê ya xwe ya zivz bû ji bi hendê. Şol hêdî nîne ji xwe bike. Xwedê nîne vê gavê. Mama navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Mihemed e. Mihemedê Remezan. Navê bavê min Remezan e. Feqet vê gavê Ez ê bi şîr bûm wextê bavê min miriye. Xwedê cihê bixi cinet Xwedê. Vêca dibêne min Mihemedê Şirînê. Ez Mihemedê Şirînê me. Ez ê li gundê Şivrezanê. Hûn kî miletî, hûn xwe bidî naskirin? Em miletê Qeşûran e. Em miletê Ertoşî ne. Em eşîr in. Jiyana hewa gunda ser çi ye? Me filana me tu miletê me gundên me tu berê xwe deye çiyayên me. Çi cihê mesele cot û kêlê û filanê û jiyarê lê nîne. Hat û ço çi ye me bo xwe pez xwe danit kir. Me hêstir xwe danit kirin, me malê xwe bar dikin pê dibirine zozana pê tînane ve. Navên wan zozana tu ji me re bijî hewe hingê çawa jiyan dikira? Em ji vêrê me min çone Kanîspiyê ji Kanîspiyê min çone meydanê. Dewara. Em ji meydanê ca dî kanî meydanê nînin. Hema ava befrê ye. Ava me ya befrê da xelas bî dema carey dî bar ken êne kanî spiyê ve. Heta payîzî. Heyva îlonê ema ca dî bar ken êne ser gunda. Yê li gundî mesele bi xwe keraxiya xwe dikir, birincê dikir, tale dikir, garisê dikir, germokê dikirin ev tiştî ho me dikir. Ev dikane û ev are û ev filane û ev jiyare nebû. Bes etoro hebîn, etoro hingê dihatan nêv kûçera nêv êlê ne dihatan zoma. Dawet hebûn, dawet. Etor min got etoro hebîn hingê şûna dikana filane etor dihatan. Etar dihatin yê Sêrtê bûn. Em ê etayê Sêrtê dihatin bo me hejîrê tînan û tiştê xwarinê tînan filanê tînan. En tiştê heweş etoro bixwesta bikiriya bixwara. Ev çi bî yanî ya pêtî keyfê hewe jê re dihata. Hejîr bûn, luqme bûn. Luqum. Luqum. Û bo te bêjim ev tiştê ho bû etîna. Hingê hewe şûna pero jî bawerim panî filan dida we ne we? Me hirî dayê, ha hirî me dayê, me mûd dayê, me penîr dayê, ev tiştê ho me dayê. Pare nebû. Piştî hîngê miletê me em koçer bûn. Em çûne zozana tana xwarê. Payîza me pezê xwe xudan ken. Xwedê me kerkol ji meydanê we pişta hêstirayî nayêre. Kerkol me me dirû patos filan erebe nebû me pişta hêstirayî tî nayêre. Heliz jî heve di duriya we. Heliz me dirû. Xwedê payîzî gava min ta nêre em çûn Iraqê me dexli Şîraqê tîna bi xwe bo zivistanê. Xwedê min ji vêrê ev e ez im benê ez gele ney mezin im jî. Emrê min 77 sal e. Ev sal e ha ev e 77 ên min tim. Maşallah tu ji me ciwantî ez xwe extiyar bî me çime dilê min min dişewite. Dema me do ji dêrî va me holî maşallah tu holî maşallah holî li hevdoyî û li yekdoyî me dî dilê me li me şewitî. Em berê Li qemercê min wey evdal ger reben. Tu sax bî dayê navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Sirme. Dayê ka Sirmê halê te, rewşa te, jiyana te? Elhemdullah çekê ji Xwedê halê min ê xweş e elhemdullah em eyalê xwe yê heyû em bûkê xwe yê teyn û mala xwe ya heyû çekê ji Xwedê elhemdullah me hemî teyn. Xwedê se'ala wey dilê te çêke, Xwedê kêfxweşiyê bide te. Ev çi ye tu tu çi çêdikî niho tu tu navê vî ji me re bijî ev navê vî çi? Şe ye em dibêne vî şey ev e şe ye. Şe çi ye ev yê mişkin? Ev şe ye em tînin em hêviya pazî tînin û em şe dikin û em ê hêviyê dirêstin û em ê kene werîst û em ê dikene gore û em ê Em ho çêdikin. Em berê me dikine mehfûl. Belê belê ha me dikine me ke me çêdikin û me ax ke sor tîna me reng tîna me sor dikir û me şîn û kesk û. Ço ew sor dikir? Xwedê me tîna me ava tirşî çêdikir û me kelandin me encela da û me ava tirşî me da ber û me kelandin. Dermanê wê çi bî mesela reng? Dermanê wê dermanê wê digote ax ke sor bû ax ke kesk bû. Ox bî yanî ox û xwe bî yanî. Belê belê ne ne derman kî manî yê dermanê ez wî va derman kî zadî vê cebe sixbî yê giya yê te ewê bû. Yê geyo bî ne. Belê belê yê te tev nabûn me bes xeberî pê çêt kirin. Kulav û kulavê şivana û Belê belê wala kulavê şivana derekî ke me çê nekêne belê bes xeberî yê kepene çêt me zamanê me me çê nekirine me Hema her herî çêd bî. Belê belê xwedê me her ya çêkirî me ya ristî me yê kirine mehfûr me şolê me ev vebû me bes xeberî me me ev şole kir. Dice ev heriya ya bizne an ya miha ye? Ya miha ne. Belê ya miha ne nexê ya bizna manê ya bizna ne ya hoye. Ya bizne mu çawa çêdkî ma tişa Bizna jî eyne ya bizna jî em tînin em bes xeberî şe dikin û ew ê jî eyne em va teşîka dirêstin û em dikine her du teşê to beyê de dibin û em cayê Babden û em dikene wê, em dikene wê rîst e. E bo te me kîn jê çêdikirin kîn. Me re bijî yên çi û çi jî çêdibe hemîşka werîsin sercilin. Ev hemî jê çê ev e bese xibey têr jê ev ê têr jê çêdibû parzûn jê çêdibîtin hevsar jê çêdibîtin ev hemî jê çêdibin. Gayên tê xwarin Zozana tu navê wan ji me re bijî. Navê ev xwedê navê gayê Zozana hinge dane mesexivê bîke çevre bêzaye hinde siriyê lê min bêne kulindoy belgekî hoy pixne şivê kulindane bêne kulindoy teş pê mir. Teş da gava teş çoyê pê mir. Te yekî ji bîr kir te en wala te gel ji bîr kirin li te behsa kerenga nekir. Wey ne mana evê me. Eke eke. Te ji bîr kiriye tu jî wey me extiyar bî. Eke engir bûn behsa xeberî. Birayê Mihemed qedê te digire lema holî mehdê te xweş e. Xwedê qedê min. Tu pê te qedê dicî an ew pê tu yê te digire. Xwedê me nasê cinayê min kirê te. Xwelê Mihemed got ji xwe ez evîndorî em gihane hevdû. Me bence behsa fesadiya te kir dema tu çûyî ji derve. Ne ne behsê min nekiriye. Belê belê. Fesadî Xwedê nesîbê me neketin. Xwedê me gelê emrekî xweş ê li gelê birî. E me emrekî xweş ê li. Hewe çawa hevdû dît dayê? Xwedê me deybavê me ma min danê ca ne digot me ka hewe divê nan hewe nevên. Belkî dema behsa dema gotina min te bidî birayê min Mihemed keyfa te bû ne keyfa te? Keyfa min bû bi çawa ne keyfem keyfem neba eh keyfem neba min zavê mes qebûl nakim. Te cano te kû de dîtibî hûn nezewicî hev re? Qet min nedîti te hatî ez daymê. Me re pahêzû yîgê yo berê welî strangê welî yo bêrî. Stran wêre ve Xuda roja tem min stran negotî. Ne birayê Mihemed ku dengê wê xweş e. Ne ne Mihemed stran min negotîne. E min stran negotîne. Bila ma ve bû. Aha şale me ma ve bû tej. E. Mama navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Adil e navê min Adil e ez kurê Hecer im. Bavê min yê çûye ber rehmê, emrê wî bêje yê çûye nêzîkî sedê wextê vê gavê sed e emrê wî. Xwedê efû bike, Xwedê cihê bêxe cinet. Jiyana hewa gunda ser çi ge? Wextê jiyana me berê me bi xwe dîtî, ne ya bavên me, piştî bavên me. Em ji ma nîveke emrê bavê xwe min gel bavê xwe rabûn. Me gelek te'b, rezalet me ya dîtî, basê xeberî, kaşê çilî, bizin xudan kirinê, em çûne zozana bi dewara me barit kir. Yanî hingê donimeke gele ye nexweş bû, gelek kêmasiyet xwarin û vexwarinên me hebûn. Ema. Tu ji me re behsa berê bikî welî. A belê. Me kînê xwe vedan em çûne sonna darê me dar nebûn em çûn ser gîn me tînan, gînî me tînan, befir zozanên me nebûn, jinkên me çûn Çone keviyê befrê, befiri, bi beraş têna, têna parzûna da, tînan têna mencela da, helan dikira av, heta me îdara xwe pê dikir. Ev ya çi ye? Tu ji. Ev heke tu behsê vê bike, babê min wextekî ev sûte veda, dibêne vê sût e. A dibêne vê deh darê du ben. Deh dar kin du ben kê dipêve. Yanî mana dibêjin deh darê du ben e. Ev e wextê bihara kewê tê dê çita zozan a. Çine di rêga we de vê sûtê li wêrê pejanekî dirêj çêdikin ka sed metre 200 metre dirêjiya wî çêdikin. Dê vê carekê arawa her deh metra dê çalekê kolin ha vê hokene tê de nîveka wê beraho deynin xilola heye ku kew vê besê xeberî Koçeke bera dêl vêrê çêken, berekê bilind deyne ser vêrê. Êkê duho deynin, êkê duho deynin, êkê jî duho deynin. Dê belgêt kale berê, neyêt mazêt kale berê dê hûr ken, dê deyne ser vêrê ku da kev şika jê nebet. Kew dê ête ser vê payîzokê, dê berê xwe dete dinyayê û rêka xwe. A ew dibêjîtin vede bê ew e, yanî saqinca vêrê nîne, dê li vêrê, yanî metra pê, misafa pê wî a hinde ye. Dê pê xwe ji vêra avête vedî gava avête vêrê dê te qurî çîta xwarê. Gava ço xwarê dibêje jê li mînte vê bîrê de. Dê hingî ê çi tevbîra lê nake jê qurtal nabî dê mînte tê de. Heta xudanê wê çît berê xwe dê hema yê jê li xwe lê de bîte zir zira wî. Xudanê wê dê ê behsê xeberî destê xwe yê dîka dê deyne ser vêrê di bin vêrê re dê be dikevê xwe ji vêrê înte derê û dê bi sûtê xwe veçî hinde cara Daha, 15, bîsta dê girît înî di ser jî ket hindeyê jî hindeka jî saxit tînê bi ka bo xwe beslî biket xudan biket. Yanî ewa vî tarîfa vî evey ho ye. Ev bêje 80 sal tê hene. Ev şole babê min dikir û piştî hingê min jî berê xwe dayê. Min jî bêje sih sala ev şolê yê kirî. Piştî bûye zemanê me çiya em dernekevin me yê hêlay. Min ê hêlgirtî min got bo eyalê me wextekî belkî eyalekî me jî şûna me berê xwe bide te vê gêrevê. De Xwedê neke nasîb wê gêrevê ne îşallah neke. Ji ku kew neyarê kew e. Em her dem jiyana xwe de dibînî tişta me fêm kirî jî got fela dorê ne ji dorê ve fena bîna dorê nînim. Bica neyarê kewê kew e. Ne welê qe. Bes mesela xwezayiyê de rewşa dema mûzizana gerê dema refên kewa difirin dema paskûvî diçin dema yanî mar jî xezayî ya spehîtayî ya zûzan e. Ne welê. İnşallah hêdî em çiya negirin. İnşallah hêdî tu negirî. İnşallah. İnşallah kes bî sinetê negirim. Xwedê hez ketin madem kî we bîtin el ni xwe jî zan. Mesxele tu cemaet ma ne welê. Çi şole min sih derîkê çêkirê zê her siha sojim. Ku da eyalên bere xwe nedite şolî. Hoşa. Te sax bê. Nacih ne. Eve jî befrîke befrîka yêş zamanê babêd me. Bele. Gele befrê li vêrê tat hinde caran neh bihostêd befrê li vêrê tat li bîrahiyên me nê yê li hîna min neh ne ne mete neh bihost em bêjin bihost. Bele bele. Hûn çi dibênê bi tirkiya em kurdiya hewe? Eynî em jî dibêjin bost. Bihost. Neh bihost li vêrê befrê tatin vê carekê av avahî saça nebûn hemî yê karîta gişra bûn û ax bû em çûne ser banê xwe me va befrîka me banê xwe reşit kirin em dibênê vê befrîk. Eve jî yê kevn yê berê Şwa yê bab û kalê me. Hingê mal hemî ax bîn, banger hebî, ne waya? Dilopit kirin behs. Bangerê te tu nebî ma, ka bangor ev ev heye kam bir. Bagurdan ew jî tene me yê veşartîn be, yê bûne Eskimo de me yê veşartîn. Eke ew jî yek e. Erê wala. Em ê bangorê te jî îro xwe. Em maşila ev tiştên berê maşila tu dîrokî gundê Şîvrezan da. Ev xirimirgên tişt û miştên berê hemî te disekin. Hemî li min e şemiyay mastrê min eve vê gavê ha eve hemî eve du sê roj Îstanbulê hatîn. Têne vêrê yariya min dikin ez çime govê danê pazî demê ez ê me derê malê keçên min kurê min dê be em ê bên babo ba cilka ve newe jor bêhna govê aşte tê. Ê babo mane ez ê bo hewa ve dike ma min jî xwe nevêtin ba bêhna govê min tê benê ew jî heywan e vê ez xudan ke. Bo je ma min jî navê ez parfümê berde xwe. Erê wa. Ne ne ez parfînê jî xwe bikin bêjin newe bêhna govê aşte tê. Erê wala. Ew henaga çi hijîkirin we dibêjin. Tabii, tabii mamo. Vê ceve îşê vê jî qet ka ne we. Bele îşê vê jî qet. Ad here vê jî bibe. Eve şadî çêtirê qazanç. Muhi berfî te niho mu berfa xwe ser xaniyê xwe radike yanî ji mu re kar e. Lê girtina kewa, kuştina kewa, kuştina paskîviya em hîvî û heza hîvî ji heve hemî temaşevanên hêja dikî. Çiyayê Cûdiyê Mirada ev paskîvî ne, heywan in, paz in digerin kes nekuje. Ji xwe yên dikujî belkî dengê me jî seh bike lê îşila bibe nasîb kes nekuje. Xwedê hez ketin eve va seh derîka min gele teba pê ve bîrî bes ez dê vî temelî ho ji bin xirab ke ez yek li bêj ber kewa nalîm ez her çenda sor jim. Ey Xwedê hemî çike em ê îro agir berdin. Em dengê Botan bakurê Botanê gundê Şîvrezan em çendî edet û gelenek û çanda berê dayikên xwe em ê pirs jî bikî. Dayê navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê me Delîla ye. Ez da Hemzeyê Edvan im û tu gele bi xêr hatî û ser çavên me hatin û ekîba xwe ve û. Dayika Delîla ev tiştên berê ne tu ji me re behsa bikî ev çi ye tu ji me re behsa vê bikî ev wayî qilîçikî ye maşila mûl sirê qemerciyê min bide wila em ê yoxin baxê min re de. Pîrka naniye wextê em nanê tankî dipêjin û tavêne ser pişta sêhilê. Sêhilê agirî hildikin û heke gotî em nanê xwe tavêne ser ha bi vê duerdigêrin. Tîrê tavêne ser ser xwankê radikin nanî û tavêne ser pişta sêhilê û gava diqeliye ha bi vê duerdigêrin. Em bi vê duerdigêrin dayê. Ev e tîrka nanî ye. Ev e ya belavkirinê ye, pahnkirinê ye, ev e ya wergêranê ye. Ev ya çi bî tu behsa vê bike şo. Ev e darkê meşkê ye. Meşkê dixwe wextê me ev e lole be. Ev e lolaba meşkê ye. Êkê têxine binî, êkê têxine serî. Belê. Ev êndî ev çi bî dayê? Ev e teşîne zemanê berê me şeşe dikir, me teşî vije me tîna hiriya xwe me dikire baskî û me dikire destê xwe û bo birêna teşî û em çû bo bêrê. Bero çêtiyo bero hûn rê. Em çûn bo bêrê wextê em çûne bêra xwe me bêra xwe dikir û em ta neve. Hewe rê de stran jî digotan û hewe. Me digotin. Erê. Îro jî strancî ya berê navê jî. Ne vallahi ez bîra min çoyne. Hevalê te jî nizanibî. Ne vallahi feqîrê car. Ne ya. Dayê navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê te bi xêr. Navê min Xece. Dayika Xece halê te, rewşa te çawa ne, tu baş î? Xwedê ji te razî bî, min gelek ji te minet e, em hewne sax bin, bê bela bin. Sax bî, spasiya te dike dayê. Dayika Xece ev cûnî ye ber te, te hûnî çi çêkî ev ev kewzan in tî? Kewzan in belê. Xwe te çi ji bo kewzana bikî hûlî? Kewzan em dixutin, dixwin, dikine qehwe. Qehwe kewzan em ê bidî qemercî xwe ji xwe îro westa. Ked hemî ya wî ye nav yê me ye. Ev çi ger dayê hûlî? Ev e jî xurçke. Ev e xurçke paşa zîn wextê li hespa wextê mirov bi hespa diket û dinexşînî tu siwarê dibî tu û li zozana digerhin. Me berê anî bîra te. E te bîrî lale bîra me erê walla ha ve ev in da. Tu qehiran dijî em lêborîna xwe ji te dixwazî. Xwedê ji te razî bî da. Hingê hespê xwe hespê xwe hewe xurcîzîn pîda tiya hûlê reng û reng. Belê erê dawo erê kurê min. Te jî ev çêtîn in yani tu xwe çê. Belê ev ez xwe va çê dikim ez gorî. Belê. Şekir. Eva dî çi bî? Ew jî eynin. Eynî xurcizîn e. Ev jî te çêkiriye? Belê belê ew jî min a çêkirî. Ev e nave berik min ê dikirî. Ev jî hemiyên destê. Belê belê ev ê destê min in. Min ê dikirîn. Ev e va sala min kirin. Telefona te lê dide dayê. Xwedê dayê telefon. Berê telefon tune bilên holî di kemê bijî kî ye? Veke kemê bijî kî ye? Xwe bisekine. Ez izna te heye ez veke. Izna te heye ez veke telefona te. Nûrî. Kapat ya neviyê min e dayê ne li male. Alo. Çenke babo qurban. Wala tu sax bî ka tu çawa nî? Tu li kê digero? Hema ez şino ciga te ko kerem ke. Ez qurbanim ko te çi dibiya? Ma me çi got me got em qurbana hî tu we nekirî. Ma em ê bêxî eşîrtîn û em ê tapura peşe bînî bêde ha. Ede bila tu sax bî spasiya te ki ha ez ê bidi dayê. Nûriyê min. Dawa çi hal e kurê min? Baş e dawa Xwedê ji we razî bîtin. Ê biçekê min meşgûl in kurê min. Bohtanê hatiye re. Devla daw silava li qederê bike. Daw qurbano bêne xwe firayke. Ev çi bî dayê? Ev jî be binê berkê tomet kirin vica ev panûn em têxne taqa. Ev yê taqa ne kurê. Maşallah destê te sax bite gelê taze çêkirine. Razî bî dayê heyran gelê ji te minet. Vica evên he Em ê hem mişka ji te bistîn û em ê ji xwe re bên Cizîrê. Gorî çavê te ste. Em dower te vir digero yek rast dest me ket. Ste. Ne cemaet. Wî gorî çavê te. Wey. E, tu sax bî, em spasiya te dikî dayê. Navê min Ebdulsetar e. Ez xelkê vî gundî me Şêwrezanê ye. Emrê min texmîne bakî ew sale girmîşî 50 hêt bîtin. Û hatina hewe em gelek keyfxweş in, hûn ser çava hatin her wextekê em benda hewe ne, hûn bêne vê dê yanî bîr hatina berê hûn ji me re bînin yanî gelek keyfa me hatiye. Tu sax bî em spas. Jiyana te çawa dimeşê ev gund tu be bidî temaşevana re hûn çi miletî hûn xwe bidî naskirin? Em miletê Qeşûra ne. Qeşûra jî 12 babkên. Az çok tu ji min çêtir i zanî. Belê rast e. 12 babkê tu a jî ez bo te saymî çikem gelek in. Bênê Xelîla, Xawişta, Qeşûra, Êzdîna, Ala, Şîda, Şerefa. Bo te bêjim ev e 12 babkê tu Ertoşa ne. Em jî babkêk jî Ertoşa ne em Qeşûrî ne. 12 babkê tu Ertoşa jî her 12 bab ji Ertoşê hatîne. Jiyana me jî te dît berê ser heywancilixê bû, ser zozana bû, ser keda çendê bû. Niho vê gavê ew nemaye, sadê pênc jî nemaye. Tu dibînî eve dibêne serê aqarê eve bêra me ye, pozî em li vêrê bêrê dikin. Wextekê mal ji gundî tane vêrê 20 rojeka mane li vêrê Piştî hingê bar kin çom bo zozana. Bîram tê dayikên me li vî çayê pişta me ev çay hindey bilind. Navê vî çayê bêne mila Kanîspê ye, wê he girê Bîşokan e, bêne mila Kîzî. Em îro tu vî gundê de jiyana te îro tu niho vî tu çi karê dikî yanî? Niho vê gavê karê me te dît em esnaf in, beqalekî me heye, em bê ve mijûl dibin. Heywancelaxa me nîne niho. Tu dikandarî. Belê. Bila Xwedê silametiyê Xwedê bide te. serrazî bîtin ser çava. Em gelek keyfxweşî naskirina te. Ha niha jî em gelek keyfxweş in. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Spasiya te kî birayê Ebdisitar, tu her hebî. Hatin gelek bi xêr hatin, Xwedê şeva razî bîtin. Me jî gelek jiyan vêrê boranê bi. Xwedê ew heye min got te binê wê dara he ew warê me bû. 20 rojika mane li wê dê emrê min hingê 5-6 salî bû tê de bîra min. Piştî hingê me li wê bar dikir em çûn bo Kahnîspêj, Kahnîspê me bar kir em çûne serê gelî. Serê gelê em çûne meydanê ewa te dîtî. Piştî hingê cara payza min qulibî tatin bo çilî birîna bo da bo te bêjim dabên hêla maziya ye. Milet li gelekî te peywirî tat mazî dikirin, simaqe dikir. Yanî jiyara we ser vê çendê bû. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Zileyxa be. Zileyxa destê te sax be, ev nanê tanûrê hûrî tu çêdikî. Vê çilê kanîn û zivistanê berf û baranê Ji xwe em li daweta vir digera ya rast me dît. Me jî hema qesta tanîra te kir. Gela bi xêr hatin ser çavên me hatin bira xêr û silamet. Zehmet e ne zehmet e çêkirina nanê tanîrê? Ê çi zehmeta xêrê nîne. Me ma îşê me gunda ye hîho ye dê xweş e ne gela zehmet e. Çi zehmet e berê me nedîtîne kî. Ne yên berê zehmet e. Hemî xweş e ne ji bê berê ne belê. Çêkirina mû çawa çêkirina tanûrê tu ji me re bijî? Dîma gava me heviya xwe kîrê tanûra xwe helken gava sob û mesela hemî ho jê vekin û Belê. Kût sone wî dê baş sokin ma xilas çû. De bila destê te sax be. Panîr jî me aniye vê demê kadiyên xwe jî çêkî. Hevalê qemerecî em ê kadî ji te re çêkî vê çilê kanînê. Bela firovîna te ji me vebe. Em niko tu tiştî çêkî bêz. Heta em firovînê dixwe wextê şîvê. Em şîvê dixwe em taştê naxwî. Roj kurt bîne. Ne hem bela ji me vebe. Ey Allah rast e. Maşallah hûn dibînî temaşevanê hêja. Xwezî hûn hemî vê dê biya. Vê nanê tanîrê ne eşîra qeşîra. Me hindik kaderî ji heve re çêkiya. Panîrê zûzanên xweş. Bazûmên xweş ne panê yoxsiz û yê market û welê wey quzilqurtê îmansiz û yoxsiz û ev e doxal e hemî kerengin siya bûwe çi gerê tu bijî xweş nê vî panîrê hede heye temaşevanên hêja delal em ên hû kada jî çêkî belê ji xwe qemercî me vê sibê gelek taştê xwar hewe hingî biyê zûzano de em ên hû kadga jî biyê bawer bike hêdî keyf boyî bî hêdî ji bêdê neçî bijî ez ji bêdê naçim. Hadi bila ser çava mal malya heve çi Em ê xweyî bikî bila hema her bi heta biharê. Bila çi gava mîn ser çava bira. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Dem baş hevalê can bi xêr hatin ser çava. Navê min Şemsedîn e. Ji gundê Şîv Rezanê ji dayik bûyme. Birêz Şemsedîn halê te jiyana te çawa ne dibe? Gelek saxî spas. Jiyana min em karê me aborî ji xwe em mêşa xweyî dikin, pas xweyî dikin. Jiyana me vî şeklî em diçin zozana. Karê çulî, karê giyadirûnê, heliz dirûna, va tiştana em aboriya xwe derbas dikin. Em dama niha ne vê dê jî bîranînekê kev me got bila bêtin. Dama berê eyd çêdibûn ew zemanê berê kar zêde nebû yanî tenê karê wa ser heywanî bû jiyara wisa bû. Eydên haciya yê te eyda ciwan batal dibûn em kom bûne zevekê alanekê me ji xwe re leyîstok dikirin. Wekî niha tu dibînî ev leyîstoka vê gava em bileyîzin. Navê vê leyîstokê çi ye tu ji me re bijî ji temaşevanan re? Navê vê leyîstokê dibêjinê kêlanê. Yanî xwe dikin du cûn, cûnek bî rexî yek bî rexî pêk da diçin. Xwe dikine du grûp şeş şeş, heft heft, heşt heşt herek berekê da xwe digîr sê kêla vedin kêlê dixwe dêxin. Dema kêlek yê xist dibêje ev yek sayî, du kêlê xistin bê du sayî, sê kêla bêxî dibê sê sayî. Dema her sê kêla berekê bêxî bêje ev e neh sayî, neh hejmar. Ji xwe du kêla berekê bêxî û kêla dumekê berekê bêxî ev bê şeş a, şeş hejmar. Vî şeklî dewam dike. Leyîstokekê kevn e her ya bab û kalan e. Em sabrê xwe pê tînin, keyfa me zehf jê tê. Karekî me zêde cuda nîne vê gavê berê hebû, vê gavê em batal in, leyîstokê wisa dikin, keyfa xwe, henekê xwe pê derbas dikin. De bila serketin şer em jê niho bilehîzî ka bareke ez holî biçi xwe jî bidi belkî ez lî jî nedi lê em ê niho fekînê ka me çi melevanî kir lê birayê min qemereciyê me gele jî hatiye ew dikare ew dikare piçkê de her sê kêla bêxe em ê niho dibînî belê. Xêr hatin ser çava hatin em bernameyê me gelek keyfxweş in em serbilind in jî dema em bernameyê we dibînin jî em gelek keyfxweş dibin. Bernameyê we hemî jî yê dîrokî yê bab û kalan e tiştê taybet em gelek pê keyfxweş dibin yanî. Şev talane lê ji biskê divaday. Her şev talan e lê ji biskê diba dawayî. Hoy her şev talan e bilûl biskê diba dawayî. Her şev talan e bilûl biskê diba dawayî. Vay loy loy pasmam oy loy don mama teyeme. Loy loy pasmam oy loy don mama teyeme. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Bedel e, gundê Şêwrezanê dayî bûme. Hûn ji Cizîra Botan heta Şêwrezanê hûn ser serê me ser çavê me hatin. Saxbî spasiya te dikim. Navê te bi xêr. Navê min Rojîn e. Rojîn tu ser çavatê Rojîn tu ji me re çend kilama bijî erebana xwe jî te aniye û tu ser çava xêr silamet. Ji te razî bi tun ji ser serêm hat. Spas navê te bi xêr. Navê min Nazar e. Ser çava Nazara Xwedê li te bi. Pîşiyan him got hevala jî min got te dergê strana got Mêvan zanî kû dê bîn. Em te gerê me tu nedîtî. Erê da şer sal çû ve bî nasîb gundê Şêvrezan eşîra qeşîra me tu dîtî. Tu ser çava xêr silame bî mêvanê dengê bota. Xwe ji te razî bitem. Tu sax bî û tu ji me re kî stranê bijî û kerem kir hûn her tu. Qumrîkê. Qumrîkê wez romî me bilê delalê wez romî me Qumrîkê wez romî me bilê delalê wez romî me Xulam çavê reş belek eşqa keçika gundî me Xulam çavê reş belek eşqa keçika gundî me De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar Eşqa keçika gundî me Gulîlka ser zinara bilê gulîlka ser zinara Gulîlka ser zinara eşqa keçika gundî me De yar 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 de yar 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 de yar.